Beşê pazdemîn. Hindek kes ji devera Yehûdiyayê xwar keftine Entakyoyê û dest bi ferkirina birayan kir û gotin, Eger hîn li dîf destûrê Mûsayê nehêne sunetkirin, hîn neşên qurtal bibin. Lê di navbera wan û Pawlosî û Barnabasê de gengeşe û danûstandeke dijwar çêbû. Piştî hingî Pawlos û Barnabas li gel hindek bawerdarên dî hatine destnîşan kirin ku ser bikevine Urşelîmê û li dor vî babetî çavpêkeftinê li gel hinartî û rîspiyan bikin. Evca piştî kenîsê ew bi rê êxistin, ew di deverên Finîqya û Sameryayê re derbas dibûn û radigihan ku ne cihiyan jî bawerî bi Mesîhî îna, wan dilxweşkirineke mezin bo hemî birayan peyda kir. Demê gehiştîne Urşelîmê, kenîseyê û hinartî û rîspiyan bi xêr hatin lê kir. Wan jî behsê ewan tiştan kir yên Xwedê li ser destê wan kirîn. Û nuke ew hatine vêrê ji Antakya çûne başûrê vêrê heta Urşelîmê. Ayeta 5. Lê hindekên ku ji rêbaza Ferisiyan bûn Û bawerî bi Îsayê jî înabû. Rabûn, rabûn û gotin, Divêt ew bihêne sunet kirin û ferman li wan bihête kirin ku kar bi destûrê Mûsayê bikin. Îna hinartî û rîspî kom bûn, da danûstandinê derbarey vê çendê bikin. Piştî gengeşeyeke dirêj, Petrûs rabû û gote wan, Gelî bira, Her weko hîn dizanin ji berî demekî dirêj Xwedê di navbera hewa de ez hilbijartim ku miletên necihî peyva mizgîniyê ji devê min bibihîsin û baweriyê bînin. Xwedê ew ê dizanît ka di dilan de çi heye, wek nîşana razîbûnê ji wan, giyanê pîroz da wan jî. Her weko daye me, Ewî çi cudahî neêxiste di navbera me û wan de ku bi baweriyê dilê wan paqij kir. Evca boçî hîn Xwedê taqî dikin ku nêrkî didanine ser stoyê şagirdan. Ew nêrkê babên me neşiyayn û me jî neşiyay helgirîn. Lê me bawerî heye Ku em û ew jî dê bi kerema Xudan Îsayê qurtal bîn. Hingî hemî amadebûyî bêdeng bûn û guhê xwe dane Barnabasî û Pawlosî. Ewên nîşan û mendehoşî yên ku Xwedê li ser destê wan di nav miletî necihî miletê necihî da kirîn, vedigeran. Piştî ji axiftinê bi dîmahî hatîn, Yeqûbî bersiv da û got, Gelê bira, guhê xwe bidene min. Şemûnî diyar kir ka çawa ji bo cara êkî Xwedê pîte bi miletê necihî da, da ku ji wan xelkekî bo navê xwe peyda biket. Ev çende li gel gotinên pêxemberan jî ya rêkeftiye. Her wekû hatiye nivîsîn, Piştî vê ez dê vegerim û xîveta Dawidî ya keftî dê vedeme ve. Û tiştên wê yên heriftê dê çêkem û wê nîjen kem da ku mirovên mayî û hemî necihiyên navê min li ser wan qesta Xudanê bikin. Ew Xudanê her ji kevin de ev tişte dayînê zanîn vê dibêjît. Lewma ez fer dibînim ku em giraniyê neêxîne ser milê ew kesên ji necihiyan bo Xwedê vedigerin, lê em bo wan nameyekê binivîsîn ku ew xwe ji hermatiyên pitan û dehmenpîsiyê û giyana werên xendeqendî û xwînê dêr biêxin. Çunku her ji kevn de ji her li her bajerekî destûrê Mûsoyê dihête ragihandin û li hemî şembiyan di nav kenîşteyan de dihête xwendin. Hingî hinartî û rîspiyan li gel hemî kinîseyê biryar da ku çend zilaman ji nav xwe hilbijêrin da li gel Pawlos û Barnabasî bihinêrine Entekyayê. Îna Yehûda yê ku dibêjinê Barsabas û Sîlas hilbijartin ku di nav birayan de di rêzdar bûn. Ev nameye dane destê wan. Ji birayên hewa hinartî û rîspiyan, bû birayên bawerdar û milet ji miletê necihî li Entekyayê, Sûriye û Kilîkyayê silav. Me yê bihîstî hindek kes ji nav me derkeftîne, bi gotinên xwe hîn dilteng kirîne û hizrên hewa aloz kirîne, Ma ew ne hinartî bûn. Ev ca me hemiyan pêk ve biryar da ku çend zelaman hilbijêrîn û li gel hevalên me yên xweşdivî Barnabasî û Pawlosî bi hinerîne nik hewa ewên ji bo navê Xudanê me Îsayê Mesîhe jiyana xwe êxistiye di metirsiyê de. Ev ca Me Yehûda û Sîlas hinartin, da heman tişt bi devê xwe jî bêjine hewa. Çunku Gîranî Pîroz û me jî bi baş dît ku em barekî girantir nedanîne ser milên hewa, ji bilî van tiştên pêdivî, hîn xwe ji xwarinên bo pitan hatîne pêşkêşkirin, yanî pitan wekî seneman, Ji xwarinên bo pitan hatîne pêşkêşkirin xwînê, giyana werên xendeqandî û dehmen pîsiyê dêr biêxin. Eger hîn xwe ji van tiştan biparêzin hîn dê baş kin. Bi xêr bimînin. Ew hatine bi rê êxistin û xwar keftine Entekiyoyê. Wan hemî bawirdar kom kirin û name gihande wan. Demê wan xwendî ji ber handana tê de hatî dilxweş bûn. Yehûda û Sîlasî ku ew bi xwe jî pêxember bûn, gelek bi wan axiftin û bi vî şêweyê handana birayan kir û bi hêz êxistin. Piştî demekî li wêrê mayîn, birayan bi aştiyane ew bi rê êxistine nik ewên ku ew hinart bûn. Lê Sîlasê dît ku baştir e ew li wêrê bimînît. Pawlos û Barnabas jî li Entakiyayê man û li gel gelekîn dî peyva Xudanî dida fêrkirin û radigihand. Piştî çend rojan Pawlosî gote Barnabasî, ev e ayeta 36, Da vegerîn û seredana birayan bikeyn, li her bajerekî me mizgîniya peyva Xudanî lê ragihandî, da bizanîn ka ew di çawan in. Barnabasî hez kir ku Yûhenayê dibêjinê Marqos li gel xwe bibin, lê Pawlos yê rijid bû, wî li gel xwe nebin, yê ku li Pamfîlyoyê ji wan veqetayî û li gel wan neçûye karî. Nekokiyeka wisa di navbera wan de çêbû ta ji êk cuda bûyîn. Ev ca Barnabasî Merqûs bir û bi gemiyê çû Qubrusê. Pawlosî jî Sîlas hilbijart û bi rê keft. Piştî birayan ew radestî kereme Xudanî kirî di nav Sûriye û Kilîkiyayê de digeriya û kenîse.